Rojên cejnê de li cem me Kurdan karê jinan gelekî zêde dibe. Zarokan ji bo roja cejnê amade dikin, xwarinê çêdikin, malê paqij dikin û hevîrê xwe ji bo kulîçeyan hazir dikin. Em li Kobanê jê re dibêjin kulor, lê li hinek herêmên Kurdistanê ne şaş bim li vê derê li Başûrê Kurdistanê jî her wiha li Bakur jî jê re dibêjin kulîçe. Ew jî kêka me Kurdan e ji bo cejnê. Berê tenê qalibekî neqşa kulîçeyan hebû tê bîra min. Niha maşallah gelek modêlan jê çêdikin. Ev dîmenên ku niha hûn bibînin dîmenên jinên Kobanê ne. Di dema çêkirina kuloran de bi zimanê xelkê Kobanê dibêjim, di dema çêkirina kuloran de rojnamevan Zozan Berkel ji me re ev dîmen şand. Li Efrînê kompe ye, li Cezîrê kulîçe ye û li Kobanê jî kulor in. Weke nerîteke salane li pêş hatina cejna Remezanê, her malbateke Kobanî amadekariya kulora dikin. Ji ber zehmetiya amadekariya wê û weke karekî hevbeş malbat bi hev re beşdarî vê nerîtê dibe. Ji ber giranbûna nerxê madeyên wê, gazin hene. Bi gotina yek ji kebaniyên Kobanî ku rewşa aboriya xerab rê nade her malbatekê ku loran amade bike. Ez û zarê xwe û bûkê xwe em gîl hevdu kom dibin, em xiradê xwe yê kuloran hazir dikin, em kulorê xwe çêdikin. Hî sal hînekî zehmetî heye, hînekî xirad pir biha bûye, yanî gelek milet nikane çêke, yanî wekî dîn Miletî me yê Kobanî yanî va edetê me ne kê illa îdê de kulorê xwe çêkine. Hî sal hînek dikine hînek nakine hînek pir dikine hînek hindik dikine ji ber ino ku xirat pir biha bûye milet hînekî zehmetê tê de dibînê. Bi destên van keçikan yên bazinî, bi text û tîr, kapik û qalib, sêl û maşe ku ew jî ji amûrên amadekariya kuloran e, va nerîtaya salane bi rê ve diçe. Her yek ji van keçikan hez dike bi dîzaynekî ciwan berhemên xwe dirust bike û ji mîvanan re ên cejnê têne danîn. Kulorê me jî mikewinatê xwe ard e. Em dûra rûnê xwe dihelînin li ber dine ser, dûra av û şekerê xwe pê disirîn û dermanê wê dikin. Yekê dermanê xwe Hebreşik e, meyane ye, ê kuncî ne, de vo zarfê me venîlê bodro ne. Em dikinê û hevîrê xwe distirîn û kulûrê me çê dibin, em qolibê xwe hene, ne kê xwe xas e, yanî ne nû li ê bajêr e. Li Kobanê û tevahiya Rojavayê Kurdistanê û ji ber aboriya xerab û erzanbûna leyreya Sûrî beramber dolarê Amerîkî, Jiyana rêjeyeke zêde ji xelkê wê têk çûye û her malbatek bi zehmetî debara xwe dike. Hatina cejnê ya vê salê sar bû û tevgera bazaran jî lawaz bû. Ebdo Seydî, Rûdaw.